Ez Kurdiya akademîk nizanim. Gelo bi rastî jî dema hin Kurdên me dibêjin ez Kurdiya akademîk nizanim, dixwazin ji me re çi bibêjin? Ev gotina ez Kurdiya akademîk nizanim çi ye? Ji ku hatiye? Wateya wê çi ye? Ez benî Tirkekî ku xwendin û nivîsandina bi Tirkî nizanibe, tu carî nabêje ez Tirkiya akademîk nizanim. An dibêje ez nizanim, an jî devê xwe digire û bele sebeb xwe razî nake. Heke ji xwe şerm jî bike, di nava demekê Kurd de xwe fêrî xwendin û nivîsandina bi Tirkî dike. Almanekî ku nikaribe du gotinên Almanî bîne ser hev û binivîse, tu carî nabêje ez Almaniya akademîk nizanim. An yekser dibêje ez nizanim, an jî qet tiştekî nabêje xwe li dinyayê razî nake. Heke ji vê nezantiya xwe fedî bike, ji xwe bi çi rengî bêjî xwe fêrî xwendin û nivîsandina bi Almanî dike. Lê ba Kurdên me, Kurdekî ku ji romanûsekî bêtir Kurdî dizane lê xwendin û nivîsandina Kurdî nizanibe, qet li xwe danane û nabêje ez nizanim, lê yekser dibêje ez Kurdiya akademîk nizanim. Lê serê ve xwe ji ber şerm û fedî jî nake û di 10 salan de nikare du gotinên Kurdî jî fêr bibe. Helbet her Kurd ne mecbûr e ku bi Kurdî peyve û xwe fêrî Kurdî jî bike. Lê dema ku Kurdek hem xwedê girevê bixwaze Kurdî fêr bibe û hem ji tiraliya xwe di 20 salan de fêr nebe û hem jî serê her keliyê zimanê xwe 3 metro dirêj bike û bêyî ku maneya wê bizanibe bi 100 tiştên pûç ve bibêje ez Kurdiya akademîk nizanim, divê em hingê tiştekî ji re bibêjin. Ya rastî qesta wan ji Kurdiya akademîk çi ye, ez jî nizanim. Jixwe Kurdiyek ewsa li tu deverê dinyayê jî tune. Bila li min negirin, lê li ser tirba Celadet Bedirxan jî Kurdiya akademîk peyda nabe. Lê heke qesta wan jê Kurdiya xwendin û nivîsandinê be, êne xwekî hemû zimanan divê meriv xwendin û nivîsandina zimanê xwe jî fêr bibe. Bi fêrbûna 3-4 gotinên Kurdî ve helbet meriv nabe akademisyen û nivîskar jî. Lê heke mesele ji ber kurdîtî û welatparêziyê şermkirin û fêyîdkirina ji nezaniya xwendin û nivîsandina Kurdî be, êne xwe divê meriv şev û rojan li xwe bihermîne û dîsa xwe zûka fêrî Kurdî bibe. Lê belê ez dibêjim qey mesele tiştekî din e. Çawa ku gelek Kurd dibin navê her zimanek insaneke de Kurdî ji bîr dikin û dikin qurbana zimanên din, her wiha dibin navê ez Kurdiya akademîk nizanim de jî naxwazin xwe fêrî xwendin û nivîsandina 3-4 gotinên Kurdî bikin. Dixwazin xwe li dere û bihaneyekî wisa bipêçin û Kurdî jî bixinin şîrîkê gunehê tiraliya xwe. Helbet di vir de sûcê nivîskarên ku Kurdiyekî çêkirî bikartînin jî heye. Mesela li hemû dinyayê tiştekî normal e ku dema meriv bi zimanê xwe jiyara xwe re binivîse, ez ji te hez dikim, lê li ba me dema ku Kurdek nîv hevokekî jiyara xwe re binivîse, yanî dema bêje ez ji te, dibêje qey ew biyara xwe re biya akademisyen û zimanzanê Kurdî. An jî ji bo ku wê hevoka xwe temam bike, dev jiyara xwe berde û dixwaze ku di nivîsevaniya Kurdî de bibe nivîskarekî pir mezin û hêja. Devê cewere û keziya xwe kur neke keçe. Bi rastî jî ev kesên ez Kurdiya akademîk nizanim pir ecêb in. Ev xwedî aqilên mezin heke ku Kurdiya xwe ya malê bipeyvin, wê ji xwe tu mesele jî nemîne. Wê ji nişkave xwe asîmîlasyon jî ji ser erdê Bakur rabe. Hingê dema ku 3-4 rojan li ser hev bi vîya wê bi Kurdî bipeyvin, ji xwe wê ji Edward Said jî bêtir ji kolonyalîzma çandî fêm bikin, wê dûr he pê bihesin ku gotina ez Kurdiya akademîk nizanim bi xwe jî têgehek ji têgehên kolonyalîzma Tirkan e ku ji binîve mala zimanê Kurdî xira dike. Lê na. Mêrê diya me illeh billeh dixwazin ku Kurdiya akademîk peyvin.
إلا بالله تخازن كو شفاقكش خورابن و جحمو زمان زانان بيتر كردي بزانبن نخواه دست خواه ناویجنه فرهنگ و گرامرکی کردی و دو گوتنان فیر نبن تاو مالا منه دما کو دبیجن از کردی اکادمیک نزانم از دبیجم قید خازن راستا راست جمرا و صب بیجن هوال بداره زوره از بچه ترکی فیر بوم مینا نها اف کردی جش کدرکت یاو به وی ترالیا خواه حتی 100 سالندن جی از نکارم گوتنکی کردی فیر بم شخواره و بره پارتی اما جی بشتی 3 گوتنین کردی تقلبی نسا فرانکاسا ترکی هلبت زمان ما پر زنگینه هکه ده تلویزیونه که ده برنامه اک بدانم من بلکه من جی خواه 3-4 گوتنین کردی بکرا لی اوه خاصیا من جی حزج منه که ما از بچم خواه دزناره که را باوشم حیران یا ما هر تش ما سر پشتا من تشتا هری باش از ببیجم از کردی اکادمیک نزانم و هاو شخواه تو کسی جوی گوتنی فهم ناکه دفجم برده هوا لیجا ده جاوا فهم کر گوداره نیجا از بیجم قی دبن ناوی گوتنا از کردی اکادمیک نزانم ده تخازن جمره واندشتا بیجم